Em wek Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cezîrê piştî banga fermandar yê Qesedê birêz Mezlûm Ebdî, me dî erkeke li ser milê me ye ku em jî cihê xwe di vê bangê de bigirin. Ji bo yê vêna me dest bi nedewata kir ser asta Herêma Cezîrê. Ev nedewatana jî me ji Qamişlo dest pê kir. Şeş nedwe me li dar xistin li bajarên Cezîrê tev da em geriyan. Di vexwendina van nedwa de me hemû partî, sazî, dezgeh, rewşenbîr û nivîskar û zanyar û aqilmendê Kurda jî me kom kirin. Lê mixabin hinek ji wan partiya amade nebûn. Lêborînê xwe di cîna dixwestin û di cîna de jî ew nehatin. Gotûbêj gelekî çêbû. Milet Bi zelalî tiştê di mejiyê xwe de da xuyakirin û got, Li beramberî partiya ku heta kingî hûn ê me gunehkar û em ê bindest bimînin, ma Efrînê û Girê Spî û Serêkaniyê di ber çavar derbas bikin. Bi vê rengî milet jî bersiva van partiya da. Tenê ê ku hat xuyakirin di van nedwa de û hinek partiyên kurdî ew in bûn kelem li pêşiya vê gotûbêjê. Em bi hêvîdar in ku li demê pêş de ew partiyana jî gengeşakê tev de bi giştî bi hevdûrê bikin ta ku kongreke netewî li ser asta Rojavayê Kurdistanê bê lidarxistin, lêvegereke kurdî çêbibe. Armanca me jê ev bû. Dikare bêje jî yanî hemû partî tevlî bûn lê partiyê ê ku nehatin enk ê di bin siya ENKS'ê de ew bû ê nehatin. Di cîna de lêborîn xwestin, di cîna de jî bersiv nedan. Ji bo vêna hemû partiya erêkirina banga fermandar Mezlûm erênî dikirin. Lê hêviya me ew e ku ê ku bersiv nedan banga me jî di demê pêş de wê bersivê bidin ta ku Qonaxa ku em tê re derbas bibin pir girîng e, hebûn û tinebûn e. Tinebûna vê derê, tinebûna hersî perçeyê Kurdistanê, hebûna vê derê jî hebûna netewa kurdî bi giştî. Yanî kurd gerek nêzîkayê li hevdû bikin bê şert û merc. Yanî ev a yekemîn e. Tenê a yekemîn e ku tê xwestin ku li hevdû rûnên. Yanî bi hezarê şehîda Bi 20,000 ser 25,000 birîndar, şehîdên sax ber çavar mirov derbas bike. Yanî mirov ji bo 10, 12 kesayeta, heşt kesayeta hurmeta me ji wan re heye. Em bi hêvînê silametî vegerin malê xwe. Lê mirov neke pirsgirêk. Lê hema komîtakê mirov çê bike, bigere çi bûyî çi nebûyî, li berî avakirina xweseriyê ev tişta hingê çêbûyî. Lê hêviya me ew e van pirsgirêka mirov rake, tenê ku rûniştin çêbibe wê her tişt zelal bibe.